Avaşîn Misto, Ji xwe em wekî jinekî ciwan yê ku di nava vê herêmê de, herêma Firatê de em kar û xebatê xwe didin meşandin. Belkî demên dawî ne me dît gelek gav di pêvajoya heyî banga Rêbertî ya ku aşîtî û civaka demokrasî ku bang kiriye li tevahî cîhanê bandorêkî xwe kir. Bi awayekî erînî bandorêkî pir mezin ku em her kes cîhan tevahî gîşte Wê yekê ku kilîta çareseriya Rojhilata Navîn bi destê Rêbertî ye, Rêber Apo krîza heyî şerê ku li Rojhilata Navîn bi tevahî û li tevahî gerdûnê şerê ku tê meşandin em jî re dibêjin şerê cîhanê sêyemîn, Rêbertî dikare xîz bike û riya aşîtî û demokrasî diyar bike û pêşiya va êrîşana vî şerî û kuştina gel an gihîştina wan e. Kuştinê bi destên hin kesin din pêşiya vê yekê bisekinê. Belkî me dît jî ji bo wê yekê banga aşîtî û ya demokrasî li dinyayê tevahî deng veda û rol misyoneke xwe lîst û her kesî jî ji bo wê yekê Twitter jî avît, nêrîna xwe jî da, nirxandina wê jî kir. Lê mixabin lê tenê dewleta Tirk li gorî pêvajoya heyî rewşa Rêbertî neguhert. Û ji rewşekî ku dikaribe rastî bibe nûnerê vê yekê û derkeve dikaribe bi bi pir kesan re rû bi rû bîbine ku dikaribe cihên wî jî biguhêre ku dikaribe vê yekê çareser bike. Heta bila me dît pkk jî li gorî wê li asta hana hatiye xwestin ku Rêbertî bangekî wiha bi vî rengî kir, hemî erk û misyonên xwe li ser milî wî dikeve pêk anî. Girêdayî vê pêvajoyê jî me dît li. Li Ewropa û li her derê hemleyek dest pê bû, hemleya hane ku em dixwazin rêberê xwe bîbînin, hemleyekî ku Kurd li kê derê hene û her kes li kê derê ji bo aşîtî û ji bo azadiyê dilê wan lê dide, daxwaza xwe ku Rêber Apo bîbînin. Ji ber ku em dizanin fikr û ramanên Rêber Apo, nirxandina Rêbertî, nirxandina wî, xwedî derketina wî li tevahî gelan ku Rêber Apo bi rêberê mirovahiyê tê naskirin ku, Tevahî kes wî fikrî, wî ramanî nas dikin, dixwînin û dizanin ji bo vê yekê daxwaza xwe ku kesayetekî bi vî rengî, kesayetekî ku pêşengiya aşîtî û demokrasî dike ji civakê tevahî re pêşiya şer were sekinandin dike, her kes daxwaz dike Rêbertî bibîne. Ji bo vê yekê hemleya hane ku hatiye çêkirin li Ewropayê û li her derê ku dest pê kiriye, em jî wê hemlê xwe di nav de dibînin. Heman demê em jî pir hez dikin, daxwaz dikin taybet wekî jineke ciwan li Rojava di şoreşa hane ku tê de me xwe nas kir ku tu kesî ewqasî giringî neda jinekî ciwan taybet jin çawa xwe nas bike lê Rêbertî bi xetên qalind û ziravehî em bibêjin xwebûna me wekî jinekî bi me da naskirin ku jin çawa kesayeteke muqedes bû ku me jî di fikr û ramanên Rêbertî de ku civakekî vê derê em temisandibûn, hêzên hegemonîk, dewletên hatine avakirin ti rol nedida ciwanan. Rêbertî got ciwanên Kurdistanê, ciwanên Rojava jî dikarin vê derê şoreş çêbikin. Me jî bi fikr û ramanên Rêbertî wekî jinekî ciwan di nava şoreşa Rojava de rol misyonek lîst. Heman demê nasnameya jinên ciwan bi destê xwe li vê derê şoreş ava kir. Ji bo vê yekê jî rêberekî ku ji bo me ewqas tiştên pîroz pêşkêş kirine, rêberekî hiştiye em xwe nas bikin û em bibin xwedî bîr û bawerî bi xwe û xwedî îrade, em jî pir hez dikin rêberê xwe fîzîkî azad nav xwe de bibînin û heman demê dikaribin rêbertî xwe bibînin hemî jî bikin. Narîn Mihemed, Em weke jinên ciwan ya bajarê Kobanê banga Rêbertî bangeke di 27 Şibatê de hat û bangeke dîrokî bû ku gelek guhartin xwe re çêkir, erkek li ser milê pkk ket û pêk anî û pêwîst e cihê Rêbertî were guhartin an jî mafê azadiyê jê re pêk were ji ber ku ji ber ku fikr û felsefeya xwe di nav gel de bela kir û gel jî hemleyek dest pê kiriye û navê wê hemleyê jî em dixwazin Rêbertî bibînin û ez jî wek jinên ciwan dixwazim kesayetekî wekî Rêbertî demeke nêz de bibînim.